Demê we xweş bin şopînerê me ji bernama Tûrkê Pirsa em li pêşberê we ne. Îro jî me raştiya Tûrkê xwe me berê xwe dayî bajarê Dirbêsiyê. Me pirs û diyariyê xwe jî amade kirine. Ka bare bin em bi hev re bernama xwe dest pê bikin. Dema te baş be. Te jî baş be serçavê min wisa ne. Çawa ye? Ha baş em çawa ne? Spas dikim. Em kan te nas bikin? Navê Mensûr Şêx. Ji bajarê Dirbêsiyê. Ji bajar gundê Dora Dirbêsiyê me. Navê gundê we çi ye? Daguriyê. Tu li gund dieyîşî û tu tê li vir kar dikinî? He. He. Ev jî dikana te yî? He ev jî dikana min. Xwe tu ji bo te. Hûn hûn jiyana xwe çawa derbas dikin wek bêva dinya rojî ye? Xwedê xweş rojî û hemdullah baş e. Rojî xweş derbas dibe. Em tê ser karê xwe mêvarî berî fitara derin malê xwe. He hûlo. Jiyana wê xweş e. Va eyda Nîroz jî nêzîk bû. Haziriyê we jî çima xwe hazir kiriye? Xwedê me xwe hazir dikine. Xweş va nêzîk bû. Her du eyda dî jî hat û veya jî hat. Eyda şekir jî piştî ya Nîrozê ye. Her du Cejna we jî pîroz dikin. Ha te jî pîroz be ser çavê min wisa de. Spas dikin. Em jî ji bernameyê Tûrkiyê pirsane. Em heftiyê carekê li bajarekî ne. Em dirin bajarekî. Em li nav wî bajarî digerin. Em pirsê xwe dikin. Îro jî em bûn mêvandarê bajarê Dirbêsiyê. Em hatin vir û me te dî em pir kêfxweş bûn bi dîtina te. Em ê pirsa xwe jî ji te bikin te bersiva rast da da. Te neda jî em ê me sohbet bi hev re kişand. Tamam, serçavê me serçavê. Em pirsê derxin. Ka. Pirsa me dibêje qenata mîdya di kîjan salê dihat avakirin? Xeyareta ji te re bêjim. Dibêje di sala 1995, 1996, 1997, 1998. 1995. Qenata mîdya nas kirine ew yekem qenata kurdî a bi zimanê kurdî derket li London bû. Ez biqê 95 a bûm. He. Ya nizanim ka. Tê bîra te xuta derket. Wallah zû nayê bîra me xwestî bes wê dîdî diqinat yanî. Bes nizam kîjan ser bes biqê 95 bû. He. Tu bawer î jê ya tu şekê de yî? Wallah şekê de me. Dema we baş be. Çawa ne? Çaya bû? Baş ya bû. Baş. Xwe teala bistirîn ser çava hatinê. Xwe teala we biwefiqîne we bistirîn ser çava. Em kan te nas bikin? Navê me Ebdulhemîd Ehmed Muhemed e. Ji bajarê ji ba biborîn ji bajarê Dirbêsiyê. Bajarê Dirbêsiyê me. Ji bajarê Dirbêsiyê. Tu ji bajar bi xwe ya ji gund e? Na ji bajêr im. Ji destpêkê de. Erê. Erê. Û min te nas bikin? Ez Ezîz Hecalo. Ji Dirbêsiyê ne? Erê. Tu li vir kar dikî ya çawa? Ha li vir kar dikim. Wet bi ji bo we. Ya bo ça jiyana xwe derbas kir wek dêva dinya rojî jî cejna Nîrozê jî va nêzîk bû. Ça jiyana xwe derbas kir? Wela cîrana xwe em derbas dikin elhemdullah cew xweş e û em rojiya xwe digirin û em mirtah in ne tîbûn heye ne birçîbûn heye Xwedê Teala diqedîne û em musulman in çêdike musulmanan e înşallah em înşallah em dû dînê xwe venagerin û bi Xwedê em vî karê xwe dikin îdare dikin em ji xwe xwe û îyalê xwe dieyşînin bi silametî bi xweşî elhemdulillah ya îdara me baş e îro erê welleh. Quwet bi ji bo te. Yavo rojiya a dema berê xweş bûya ana? Na her wextekê wextek zêr lazim e yavo. Wexta di çilê havînê di germê de be insan. Birçî dibe, tî dibe, xwîdan digire, diezibê, tew ew kesê bişixule yanî tade lê tê bes ji Rebê xwe ditirse, rojiya xwe naxwe û diyaneta xwe derbas dike. Ev xwediyê mîtora jî bû. Cewê me cewê me yanî. Cewekî pir xweş e. Ne serma heye ne germa heye. Tebîî. Wallah em pê mirtah in û em sualê dikin xeynî xwe jî kêr dibêjin dibê elhamdulillah Xwedê Teala bi sahlî bi xweşî derbas dike. Elhamdulillah. Wallah. Quwet bi ji bo we jî. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Qalibê bernameyê me Pirs û diyarî ne. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, te bersifa min rast da ez ê diyariyekê bidim te. Belê, xweşik bê ji re. Min got qalibê bernameyê me pirs û diyarî ne. Ez ê pirsa xwe bikim, ê bersiva rast dide ez diyariyê jê bikim. Ser çava, ser çava. Çavê te neyş, çavê te neyş. Kam bi hev re pirsa xwe derxin? Min got kam bi hev re pirsa xwe derxin? Na ez bo herduka pirseke. Pirs dibêje helbesta ku dibêje wer wer sebra dila ya kîjan hunermendê kurd e. Te nas kir pirs ne ya bo? Dibêje helbesta ku dibêje wer wer sebra dila ya kîjan hunermendê kurd e. Ev helbesta hanê. Ya Aram Tîkran, Şervan Perwer, Şivan Perwer Bûrîn, Xelîl Xemgîn, Seîd Gabarî. Yanî ji van şexsa. Kê ev strana a dibêje wer wer sebra dila kê ev stran gotiye? Ya Rabbî ma eşq sebra dila ka Te ev te bi vê stranê bihîstî? Navê wan bêj dîsa la. Ka ez navê wan bêjim. Aram Tîkran, Şivan Perwer, Xelîl Xemgîn, Seîd Gabarî. Tu dibê çi? Şevala bêj salim. Tu dibêjî Şivan. Te vê stranê bihîstî? Ma welo tu stran nema me lê me lê gudarî nekirî. Me emrê xwe li ber stran e. Bes em ne dengbêj in. Bes me Te got Şivan. Cemê Şivan. Û tu dibê çi? Te got navê wan çi ye la bêj? Dibêje Aram Tîkran, Şivan Perwer, Xelîl Xemgîn, Seîd Gabarî. Aram. Aram. Aram tu dibêjî. Ev lawikê xweşik. He, xilamê te ye. Elî, navê te çi ye? Navê te çi xweşiko? Navê xwe bêj. Elî. Xwedî bêle. Te got çi? Aram. Hunermend Aram. Êna yek ev stran bi xwe a kê yî? Erê rast hunermend kam dibêjin hin ji wan bes ev stran a rast a kê yî? Wê Aram bê. Aram. Û te got ya bo Şivan. Min got Şivan wexwe. Bo zanebûna me ev e. Şivan. Şivan. Zarokê xweşik hûn çi dikin? Navê we çi? Navê te çi xweşik o? Xelîl. Çi? Xelîl. Xelîl. Te? Raman. Muhammed. Te? Ebdulhemîd. Hûn hevalê hev in ne? Hûn giş di refekî de niya çawa? Refekî de. Refekî de ne? Te go ez ê bistirêm. Ka tê çi ji me bistirê? Yara min wek çiya ye dilê wê turba maye dilê wê turba maye keçê te por berdaye te por berdaye çavê te kil daye çavê çavê reş kil daye yara min wek çiya ye dilê wê turba maye dilê wê turba maye çavê reş kil daye çavê reş kil daye. Herî bijî ji te re. Hûn zimanê kurdî dixwînin ne? Ême ez. Vê dek ez ji Hemsê me, ji vê deka hatim vê deka ez bi kurdî nizanîbûm. Îca ez ketim erebî, îca ji erebî derketim ez ketim zimanê kurdî. Her bijî ji te re. Hûn jî kurdî dixwîn zimanê kurdî? Hûn jê hatîne? Her bijî ji we re. Spas dikim. Saet xweş. Bi xatirê we. Dema te baş be. Ya hela serçavê me elef saleh. Çawa yê? Sax be elhamdulillah elef saleh. Em te nas bikin. Mihemed Xêr im. Guzan Şîmî ji Dirbêsiyê im. Tu ji bajar bi xwe ne? Nefsa bajara ye. He. Tu ji destpêkê tu li bajar ya ji gund? Gund çê bû. He. Emir dirêj be. Yabo tu çi karî li vir dike? Dûza ma dûzanê seyara wan çê dikin. He. Seyara bû seyara çikê wan xera dibin wan çê dikin. Tiştek ji me re lazim bû werin. Ser sera ser çava. Spas dikim. Erê ne? Distê we sax be. Yala ser çavê. Yabo ber biborîn. Bajarê Dirbêsiyê bi çi tê naskirin? Şênkayî. Şênkayî. Ziraetê her çi vana tê naskirin. Miletê wê kurd in, exlebê kurd in. Serê sedî 99 kurd in. Dirbêsî jî eweliya xwe de kurmanc in. Berê file lê bûn, file bûn û ereb bûn. Ê ku lê kirin ereb û file bûn. Vê terî kurd hatin, giş çûn. Ereb jî çûn û file jî kes neman, em sê çar mal mane. Dirbêsî jî bajarekî kevnar in e, kevn in e nihe. Dirbêsî berê Qaraman beled bû, Fransa li ber de bû. Te nas kir. Fransa derket, ji hatin hatin vê de filla û ereba ava kir. Ya bo Dirbêsî o dibê kîkan tê de nine? Kîkan tê de ne, milan tê de ne, mişeker. Kîkan tê de û bi ştexaliya we rê tê naskirin ez dibêjim ne? Nake ştexaliyê me û ê Amûdê û ê Qamişlo ne kevt bû. Erê cuda ne ji hev. Erê ji ber çi li hecetê eşaîrî ne metîqa kîkan e ji ber wilo. Kîkan û ja wek dibêjin û eşair nav wan. Erê kîkan û melan û azîzan û wê mişeker. Em jî ji bernameyê Tûrkiyê pirsane. Ev tûrik min re ye. Min pirsê xwe xistiye. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min î rast da ez ê diyariyekê didim te. Ew bû şansê xwe. Tu hazir î jêr? Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Yabo, pirsa me dibêje gundê Qereçox li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê dikeve? Qereçox Amûdê. Mentiqa Amûdê. Qereçox. Yabo. Qereçox û Libnan, ma Libnan wan pê kurdû benê. Alî li ser riya Amûdê li wî alî. Yabo, gund bi navê Qereçox tê naskirin û çiyak jî lê heye jêr dibê çiyayê Qereçox. Ew li ku yê we? Ew kişî li wir. Na na ew gundê hanê çiyayê jî lê. Ez ji te re bêjim bê ka li ku? Hesekê, Qamişlo, Dêrik. Qamişlo nas kir. Erê te nas kirine? Ev gund jê dibêjin gundê Qereçox û çiya jî li wir heyî. Çiyayê Qereçox. Girek li kêleka wê heyî. Li ku yê? Li alî li ser ew ser ya Amûdê Qamişlo wan in. Qereçox. Na dê alî Dêrikê ye. Dema te baş be? Serçavê min sax be, ata baştir sax xweş be. Çawa yê? Sax be, serçavê min hatî sax be, seta we xweş be. Kan te nas bikin? Ez Edîs Xelîlê min bajarê tevê ez ji gundê Abûcîradê me, ez ji tevê Dirbêsiyê me. Mesî na tevê Dirbêsiyê me ez ji. Tevê Dirbêsiyê bes tu li gund jiyan dikin e? Abûcîradê em hematiyê dikin ji xwe re jiyana xwe pêk zarokê xwe. Wan bi rojînê jî. Quwet ji bo we. Tu her her ro tu diri gund û tu tê vir kar ne? Quwet bi ji bo te. Heta we xweş be. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane, ev tûrik min re ye. Heta we xweş be. Ez a te jî xweş. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, te bersiva rast da ez ê diyariyekê din te. Sax be, saet xweş. Alo, sax çava. Aha. Hazir î jêr? Ca hazir, sax be. Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje, Hunermendê Kurd Mihemed Şêxo di kîjan salê de koça xwe ya dawî kiriye, wefat kiriye? Nehê Adarê de bû. Ya ji çû xetê nizanim. Di Adarê de ye. Ka ez ji te re salê bêjim bê di kîjan salê de? Sala 1980, 1985, 1987, 1989. 1889. و889. 909. ونه. 909. مها نهي مها عطايا دابو. بيش عيد ما رابو. تشكي سر شيانا يزانه؟ والله تشكي زانه بس دقي بيج بو سرفاني كردابو الباجري قامش توبو ابو. ستراني تشكي زانه؟ لا والله نزانه الصالة. Dema te baş be? Serçava. Çawa yî? Sax bi xwe ji we razî bim. Kan te nas bikin? He, navê min Hesen Seyîd, ji bajarê Dirbêsî ye. Ji bajar bi xwe ne? He. Tu çi karî dikir vir? Ez li vir ez mielimê zirêq û hemal im. Quwet bi ji bo te. Şixul çawa yî vê fetrê? Xwedê şixul carna jê kêm carna yê texteqe ne, baş. Yanî ama nanûzikê ye. He. Va divê dinya Remadanê jî şixul tê de heye ya kêm ne wek rojê adî? Xwedê ne ne wek ne wek rojê berê ne. Di rojê kêm heftî. Hûn çawa jiyana xwe derbas dikin çi awayî yanî tu sibeha tê tu cî di kar dikî ya çawa? Na xwedê sibeha em tên em dimînin ji xwe re beda rizqekê ne beda çikê ne yanî ji ber çek tê em dirin. Ji ber wilo. Quwet bi ji bo we. Em jî ji bernameyê Tûrkiyê pirsane. Her hefteyê carekê em li bajarekî ne. Belkî di sîstema bernamej dizanin nizanim. Xwedê nizanim ewel car berê. Erê ewel car berê. Em dirin bajarekî û pirsê xwe em li navê bajarê digerin û pirsê xwe dikin. Îro jî em hatin bajarê Dirbêsiyê. Va em me te jî dî. Em ê pirsa xwe jî te bikin. Te bersiva rast da em ê pir kêfxweş bin. Em derxin pirsê. Ka. Pirsana dibêje bajarê Şirnex bigorî. Bajarê Şirnex li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve? Şirnex li bajarê Kurdistanê dikeve. Kurdistana ku? Kurdistana Başûr? Na Bakur. Ne? Tu çûyî aliyê wî alî? Na walla. Ez çûm Tirkî tenê hew. Tirkî. Tirkî. Ê Bakur ew bi xwe Tirkî. Tirkî. Zanim. Tu çûyî wir yanî? Tu çûyî wir? He li Tirkî çûm he. Te got bajarê Şirnex li ku ye? Li Iraq Kurdistanê dikeve. Ê erê kîjan Kurdistan? Li Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojava? Başûr. Başûr. Başûr dikeve. Bakur ya Başûr yek jê. Yek ji wan. Ya Başûr ya Bakur. Ew xwe bajar e, na jêr dibêje bajarê Şirnax. Li Bakur dikeve Bakur. He. Bersiva te dawî? Ha dawî. Dema te baş be. Ehlen û sehlen xan. Çawa yî? Sax be Xwedê ji razî. Kan te nas bikin. Seedûn Ehmed. Ji dir bajarê Dirbêsiyê. Ji bajarê Dirbêsiyê. Tu ji bajar bi xwe yî ne? He. Ser çava. Tu çi karî dikî li vir? Dikana te yî? Xwedê li ber dikana xwe min, dikana Simanê. Tu çi kengî di vî karî dikî? Xwedê hey bûye 20 sal. Emir dirêj be. Hereka sûkê çawa ye? Gelkî kêm e. Varan maran tune û alem. Dinya ziha ye. Dinya Ramadanê jî. Ha dinya rojî jî ye. Va Îda Nîroz jî nêzîk bû. Ha Îda me Nîroz jî nêzîk bûye înşallah. Haziriyê we jêr çi ne? We xwe hazir kiriye? Erê wele me hazir kiriye înşallah. Ev jî ji bernameyê Tûrkiyê pirsan e. Ev tûrik min re yê. Min pirs û diyariyê xwe xistiye. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva rast da ez ê diyariyekê dim te. Ka bêj. Hazir î jêr? Ya. Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje, Strana ku dibêje Were wer sebra dila ya kîjan hunermendê kurd e? Hemed Şêxo. Ez xeyala te ji te re bêjim. Dibêje Aram Tîkran, Şivan Perwer, Xelîl Xemgîn, Seîd Gabarî. Çi stranê te got? Wer wer sebra dila. Sebra Aramê dikiran. Aramê dikiran. Nizam belkî wî jî stra biha bes ino em dibêjin stran bi xwe a kê yî. Ha Aramê dikiran. Tu bawer î jê? Strana wî ye. Tişkî stranê zane dikare hinkî ji me re bêj. Na sewda min tune. Bersiva te yî dawî te got Aram Tîkran. Aramê dikiran. Dem baş bo te? Dema we jî baş be. Çawa yê? Elhamdulillah sabûn çawan e? Kan te nas bikin. Ez ji Dirbêsiyê min navê min Ebêd û ez ji bajarê Dirbêsiyê min. Ser çava bi te. Sax be. Silav ji we û xinata we re jî ye. Silav ji bo te jî. Tu çi karî li vir dike? Xwedê ez ji xwe li ser mîtor im, ez cana dikirrim û ez difiroşim mîtora û cana şixul heye û cana şixul tune ye jî. Elhamdulillah. Yanî em dinerin yanî dolar dadikeve, 10,000 dolar dadikeve, xira danakeve. Û di were qetiyê ser dolar dibe wa dolar rabûye. Tu tê xesa hîn ya xwe min kîliya xesa bi 10,000 ayî, 10 hezarê te dolarek dike. Te nas kir? Û xirat giş bo wan e. Xiyar 13,000 ayî. Yanî dibe ma dibe Remedan Kerîm. Ka Remedan Kerîm? Kes rehmê li kesî nake. Yanî elhamdulillah baran naye jî salihê me re yî. Beraqe. Lê nû baran tê alem têr dixwin li feqîra nanere. Te nas kir? Kes kesî nanere û xirat giş bo wan e. Te nas kir? Tu tê li hana li hane buhayî. Tê pîvaza kîliya pîvaza bi 10,000 ayî. 10,000 ê te dîs dolarekî dike. Kîliya ferûca 24,000 ayî du dolar û nîva dike. Du dolar û nîvê te berê çi xwe dikir? 45,000 dikir. Yanî ne kes li kesî dipirse û ne kes li ser wan li siara dinere û heya temûyî jî guh wan nade. Temûyî jî tê wilo rotîn li wan dinere, kaxetê sê wan digire, deriş xwe wilo kaxetê dinere û dimeşê. Temûyî jî yanî wilo li ser milet nasekine û li ser mehela nasekine û dikan ji heya dikanê 10,000 ê zêde yê. Te nas kir û xas nes alê dirbêsiyê xiradê wan giş buha ne. Her tişt ê her tiştê wan buha ye. Sebeb çî? Ê sebeb bi selefê didin li malê xwe rûniştîne û perê wan giş perê heram in. Yanî te nas kir? Ê me wek me em ji xwe re feqîr in, em ser mîtwarê xwe dişixulin, em bi keda xwe dişixulin, em bi taba xwe dişixulin. Yani te nas kir? Yani sêr bê wan giş perê heram dieyşin. Erê wele silav ji we û qenata we re. Silav ji bo te jî. Em ji bernameyê Tûrkiyê pirsane. Ev tûrik min re yî min pirs û diyariyê xwe xistiye ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva rast da hazir jêr. İnşallah ge me pê derxin nesîbê me bi me nesîbê xwe bixwe û ne nesîbê me bi bera yekî din feqîr bixwe. Bêj. Ka me pirsa xwe bikin û me binerin. Te bersiv da da te neda jî xelefa te li Xwedê. Tamam xelefa me giş a li Xwedê. Dibêje helbesta ku dibêje were wer sebra dila ya kîjan hunermendê kurd e. A strana dibê sebra Wer wer sebra dila ya Aram Tîkran, Şivan Perwer, Xelîl Xemgîn, Seîd Gabarî. Wala zim xey Xelîm Xelîl Xemgîn e. Te vê stranê bihîstî? Em pê bihîstî. Ma ne kurd e, me bi stranê xwe em bi stranê xwe nebihîzin, me bê kê bibihîzin. Û em kurd in, em serbilind in jî. Û em kurda jî em fexr in. Te nas kir? Kurdê esasî gişt xeta ku didin, gişt xeta Dêrikê heya Dirbêsiyê û Amûdê û Qamişlo ev gişt kurdê esasî ne. Vana yê bi şeref û namûs gişt li vir li vir mane. Dikare hinkî ji helbestê bêjî ya çawa? Yanî stran? Erê dikare hinkî bêj stranê. Xwedê yanî me wilo nekirî karek xwe me. Te nas kir? Erê wele. Yanî em dibên şala me pê derxistî. Her bijî ji te rast bû 95 de yî. Erê wala. Kerem ke jî diyariya te ye. Tu dixwazî dawî tişkî ji me re bêje? Spasiya qenata we dike û ser çavê min hatî alo sada. Jî spasiya te dikim. Saet xweş. Her bijî ser aliyê Dêrikê yî. Me re xaçox. Tu çûyî wan dera? Ez çûme heta Girkê Hêwil û çûme heta Kurdistanê. Kurdistana Başûr. Têra xwe geriyayî wele. Çav. Mere mecbûr e. Emir dirêj be. Te bersiva rast jî da gundê Qereçox li aliyê Dêrikê yî. Ana bîra va Qereçox. Her bijî ji te re. Kerem ke ev jî diyariya te ye. Tu dixwazî dawî tişkî ji me re bêje? Saxiya we û saeta we xweş û spasiya we gelkî dikim ser sera ser çavan. Saet xweş. Her bijî ji te re bersiv rast bû. Kerem ke ev jî diyariya te ye. Tu dixwazî dawî tişkî ji me re bêje? Saet xweş daîma saeta we xweş be û rehmet dê bavê we be. Saet xweş. Silav bi xwe min. Saet xweş. Her bijî ji te rast bû. Kerem ke ev jî diyariya te ye. Tu dixwazî dawî tişkî ji me re bêjî? Na ez bo kêf xweş dibim û çîk dibim û ser sera û çavan hatin bajarê Dirbêsiyê wan. Saet xweş. Çavan. Her bijî ji te re bersiva te rast bû. Em sax be û em bi we jî kêfxweş in. Ev jî diyariya te ye. Tu dixwazî Misteqakê ya şewa bis. Tu dixwazî dawî tişkî ji me re bêje? Em spasiya we, em spasiya we û qenata we dikin û em spasiya çiyekî Kurdê bi şeref û namûs in jî serê me li ber wî jî tewandî ye û kîjan deqa hûn tên jî em misteed in ser vê qenatê em cahiz in. Ev qenat a rastiyê ye û her bijî ji we re jî bi we û hatina we jî. Gon fitar vana me çayek û qehwak jî bida we. Saet xweş. Spas dikin saet xweş. Alo sale. Belê şopînerê me di vê kêliyê de em giyan dawiya bernameya xwe ez bi hêvî me û demeke xweş ji me derbas kiribe. Li benda me bin heta xeleka bê û bipirsên nû. Bi xatirê we.